Navî Vladimir e. Ew bi eslê xwe Holendî ye. Lê ez navê dikim yanî Kurdê Holendî. Ji ber ku Vladimir bi Kurdî diştexilê û bi Kurdî distrê û bi Kurdî heneka dike û bawer bikin belkî ji me gelek Ana. Êvar baş. Êvar baş cane baş in. Em baş in spas tu çawa ye? Wala baş im spas. Vladimir, tu zanî wexta ku nizam ez te bêjim Vladimir ya ez van te kim welat? Keyfa xwe. Keyfa xwe. Vladimir tu zanî wexta ku ez bixwazim wilo ez nas kim bê ka wed'ê Kurda çi ye, çi çêbûye. Pirê cara yek dibêje o belkî yek here mesela malperên Kurdî. Gelek cara ez tê malpera te. Ji ber ku exbarê muzîkê li cem te ne. Exbarê pê ê komîdî li cem te ne. Yanî wek got tu bala xwe didê her tiştî. Vladimir ji min re bêj çima Kurdî? Ya min jî nezanê ya. Na ew çawa bo kurmancî dibêje. Ji bo destpêkir destpêkir li wextê 2014 fikr min yanî ana yanî gelek ji berê wextê min li dîbistana yekî proje heye lekolîn heye ji bo dîrok ji bo wî dîrok ew projekî axirê dîbistane ji berî zanîngehe ew li ser Kurdan bûwe ew wexte li ser Kurdan bû û min gelek ew wextê min gelek Kurd nas bike li Ewropa li Holanda li Holanda û ew wextê dest pê kir û Kurd nas bikin û ew Vladimir, min çend vîdyoyê te dîtine, tu bi xwe tu dirê ahengê Kurdî tu gelekî hij muzîka Kurdî dikê. Erê rast e. Û min gelek cara jî min dîtî tu distrê. Strana tenî a herî tu bêtir hijê dikê yê a Kurdî çi ye? Ya ana stranî Şervano pê hez dike. Ji bo ew bes yani gelek stranbêjî Kurdî hene, hunermendî Kurdî heye wekû Aynur hene, wekû Rojda hene, wekû Diyar hene, wekû yani pir in yani. Bes zêdetir muzîkî kurmancî hez dike. Yani tu xelkê kî ve? Tu xelkê kî ve? Ez xelkê Qamişlo me. A Qamişlo. Bajarê Evîn e. Lovely. You know so much. Eh? Ere, yani tu dizanî li Kobanî dibêje got bajarê Bîrindar e, Efrîn bajarê Zeytûn e. Amûde ez nakarim bêje tiştekî eyb e şerm e. Amûde tiştekî şerm e nakarim bêje. Ere. û Qamişlo Evîn e û Derîkê Derîkê Hemko e. Ere. Derîka Hemko. Ji bo Mesî Malikî ye. Ere jî. Gelek bajarê Rojava dît ere gelek. Gelek car çû. Bes çima tu neçî Rojava tu jî dikarin diçî yani ana nakarim bes ji berê yani. Ana nikarim ez berî du sala çûm ez bêjim berî berî du sala bû ez çûm teqrîben heftekê mam ew ji ber projeyê min î golbêdekê hebûn ez piçekî dûr ketim û dizanî mesela security jî piçekî zehmet e. Lê Vladimir ez dixwazim pirsekê ji te bikim ev pirsa hanekê piçekî polîtîk e. Piçekî dorî dorî hanekê me û tiştê wisa ye. Tu bi xwe bi dora xwe de te timî tu hayê te ji wed'ê siyasî hebû li mentiqa Rojava. Yanî heger êgo di wê çaxê wek wek nas dike ino PYD de de facto government bû. Gelek kar kirin, gelek xelk ji karê wana razî bûn yanî guhertin kirin. Heger guhertinê civatî bûn, ji aliyê jinê bû, ji alî muzîkê bû meselen gelek gelek wek bi platform vekirin. Lê û tiştê din jî bajar wana parastin ji alî ku te'delê nehat wek ku li bajarê din li Sûriyê te'delê hat. Yanî bajarê xwe parêstin bi çakî. Lê ana gelek xelk hene rexnê dikin li li PYD. Tu bi xwe ji ber ku te wek divê te şopand ev hereka siyasî jî destpêkê ve. Tu dibînê tu ji me re bêje bê ka ev tesîra PYD wê heta çiqas li ser mentiqê hebe û tu dibînê rojave heta çi çi hedî tu çawa wê dibînî pêşerojê de actually. Ah. Ew pirsê pir zahmet ji bo kes nazanim rewşa pejeroja Rojava çawa dibe. Ji ber ku heta ana Şam û Tirkiye û Esad qebûl nake Rojava bibîne yanî tiştekî weko Kurdistan Başûr nîne ji ber ku li Kurdistan Başûr wextê Sedam çû ana li qanûnî Iraq Kurdistan herêm hene bes heta ana li Sûriye tiştek resmî tune û her car Başar al-Assad tiştekî xirab dibêje di ser Rojava, hindek car jî Erdogan jî tiştek dibêje ji bo Rojava û projeya Amerîka li ser siyaset tune bes li ser dijî DAIŞ û ew je. Ji bo ew sebebe rewşa peşa roja Rojava yanî hindekî kes nazanin çawa dibe. Bes heta ana nazam ana rewş ne zelal e û xelk rexne dikin normal e ji ber ku tu dît li Kurdistan Başûr jî li Kurdistan Herêm jî rexne pir in li ser kareba li ser kar nîne li ser tiştekî wisa tune ew PYD yanî ne wekû PYD bes wekû xweseriya hikûmendarî normal e xelk rexne dikin ji bo rewş zehmet e û kar kêm e ji bo ew normal e rexne hene normal e yanî ne hemû ştek pozîtîv e bes hemû ştek negatîv jî nebû yanî gelek meselen erebî ya ere wekû Kurmancî diştexilê tu zanî her bijî ji te re her bijî her bijî her bijî ji te re. Na ya na bes wekû mafî jînan e ana pir pesketin hebû û tu meselen bibîne ana li Bakurî Sûriye li Rojava ana wekû meaş ew jî erebî ye zêdetir e li hikûmetî Sûriye yan li grûpî Tirkanê yanî ew meaş ana baştir e û karebe jî baştir e av jî baştir e bes tu dizanî her car kes nazan eger Tirkiye dîsa êrîşî Rojava dikin kes nazan ew xeter e ji bo Erdogan dîne ya tu nazanin carekî din jî Vladimir berî beşê xwe bi te re xelas kir te berî demekê te vîdeoya min li gel ew komedyan dino û te pirsgirêk dikir te digo ana li cem we wexta godiya we ji we aciz dibe meselen li Ewropa ana êm godiya min ji me aciz dibe dibe heyla dike zebê dihatê heyla em serê kalkê te û ahûlo û gelek xeber hatin li cem we hûn tiştê wisa dibêjin ya hûn nabêjin. Çima? Hûn dibêjin hûn jî xeberê wilo cem we heye. Ana Na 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 na. Na ji ber ku yadê min tiştekî xirab nabêje ya hindekî kêm e yani. Bes li zimanê Hollandî kurs gelek hene, zimanê xirab gelek hene. Wala. Bes wekû qizilkort tune yani wekû qizilkort tune. Bes wekû Di normalde ez vê diya min mesela ez vê yadê kam zan çi bê quzilqort min nedîtî. Yani di kultura me de du gotin ya sisiya xeber in. Dercema jî wisa biyana. Diyar e Na ya. Na ew tiştekî xirab li gel xwedê dibêje got xwe firdome ji bo zimanê Kurd Holandî bes. Na wekû Kurdî na. Na wekû qizil xurt tiştek wisa. Xelkên hene pirsa dikin Ehmed dibêje tu çend sala tu ma heta got fêrî zimanê Kurdî bû. Ehmed ji me dipirse. Wala ji berî hindek kilîmî Kurdî zanê, hindek dizanê, piçûk dizanê. 2009, 2010, 2012 wisa. Bes min çû Brîtanya û li dîbîstan, ne li dîbîstan ya zanînge medrese Kurdî li kulînî li kulînî. Ha, ji bo li kulînê Kurdî xilas kir. Li Brîtanya li kulînê Kurdî hene, zimanê Soranî hene û Kurmancî her du hene û hindek dêrokiyê wisa ew xilas kir ji berî 2004 da û piştî 2004 da dizanê şerê DAIŞ dest pê kir. Min li Kurdistan bû gelek hevaltî hene li gel Kurd, xelkê Rojava, Rojhilat, Başûr, Bakur hemû Kurmancî diaxivin, Soranî diaxivin. Ji bo yanî tu dît li Facebookê min her roj li ser taksî ew wisa dibêje, wisa dibêje. Ji bo jî bo gelek li gel xelk, li gel xelkî şabî diaxivin. Ne wekû zimanê. Resmî ye yani ne wekû zimanê Fusa wekû zimanê Bedirxanî ye nazim çi ye wisa yani min yani li gel xak diaxivin ji bo ew jî kurmancî min hinek zêdetir zimanê Rojava tê dan heye ji bo gelek hevalî min hemû xelk Rojava min ana me her car min Facebookê min hemû erebî ye ji bo hemû hevalî min xelkê Rojava hemû erebî erebî zanê bixwîne ya na. Na ya Google tercüman hene ew jî baş e yani. Ew jî ne baş e. Ez ecêmayê ma gat ez ketim malpera te min got ev erebî jî zanê rebenê ma çawa Na ya. Ew bo dizî ye yani ew jî hevalî min tercüman jî hene eger tiştekî girîng hene hevalî min dikarin tercüman dike yani bes wek erebî min nazam yani bes min hindik Wa maşallah inşallah ew erebî zanim şlonek ew îraqî. Şlonek. Pirsek din jî heye oso ji te dipirsi dibê Vladimir jina wî Kurd e? Mitzewce. Ya jin Ya be xwe ez ana li malê yadê min yani ez çi bikim jin tune ya. Wî jin tune. Manato Vladimir ne mitzewce ji yeka Kurd. Ev li gor Na ya. Ev oso ev Jîn dipirsê ji te, çi nerîna te yê ser jina Kurd? Jîn, Jîn ev pirs ji me re şandî, nerîna te li ser jina Kurd çi ye? Li ser jina Kurd çi ye yanî, weko çi ye yanî? Tu jina Kurd çawa dibînî? Weko tiştekî weko şervan dibînin yanî moral bilind in yanî li ser civak dipirsin yanî li ser Rewşa Yani heger mesela kesek ji te bê o Vladimir tu tiştekî zanî ser jina Kurd tu çawa jina Kurd dibînê tê çi bêjê? Wala tu dizanî her parça Kurdistanê çîvakê jîna Kurdî hindekê yanî ne hemû yek in bes ne yek û ferq jî hene wekû Rojava Başûr Rojhilat û Bakur û dizanî jî ji bo tevgerê Kurdî jî gelek cuda hene yanî ji ber ku Meselen li Rojava YPC hene her car mavî jînan gelek peş ket. Bes li Başûr jî mavî jînan wisa hene bes hindekî eşîrettir e wisa. Bes ne ji bo siyaset jî ji bo çîvak jî ji ber ku Başûr zêdetir bi gêrê de ye eşîret û dîn û tiştek wisa Rojava jî hindekî cuda ye ji bo eşîret û dîn yanî hene bes ne wek ku Başûr ne gelek tund e yanî. û Rojhilat jî cuda ye û Bakur jî min yanî min xelkê Bakur nas dikim bes min Rojhilat û Bakur min nedît yanî min wekû erdê min nedît yanî xelk gelek nas dikim bes dizanî wekû yanî bi carekî din yanî du hene yanî ew meselen li Rojhilatî Navîn jin wekû jin şer dikin tene bes li bes yanî hindek hene bes li Kurdan hene bes Basikî din jî hene ew jî pirsgirek ew ji bo mavî jînan jî ew pirsgirek jî hene yanî. Tu dizanî wek ku namûs û yanî ew jî zaxt heye ji bo jîna Kurdî. Erê rast rast namûs tiştekî mezin e ji tîkan. Baş e Vladimir. Ez dixwazim gelekî spasiya te bikim ku tu îro li gel min beşdar bû. Ez gelekî xweş bûm min dixwest ez pêş bikim pêş hevalê me ku bînerê me no Çawa ye wexta ku kesek fêrî zimanê kurdî bû çawa me dibîne wek dibê ji derve tu çawa tu min dibîne û gelek pirs ji me re hatin lê mixabin wexta me xilas bû ji ber wisa me nikarî em gelek pirsa bikin qusura me efû bikin lê gelek pozîtîf comment hatine dûra jî em karin li gişa binerin. Carek din spas ji bo te û spas ji bo beşdarbûna te li gel min. Serçava serê me. Şev baş. Baş, bye bye. Bye.